We daxuyaniyên Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergî Lavrov derbarê doza Kurdî dît ku gotibû Amerîka dixwaze doza Kurdî li navçeyê biteqîne û ev yek dibe handanek ji Tirkiyê re ku êrîşî me bike. Her kes dizane ku ev tişt ne rast e. Amerîka tu caran ji me re behsa avakirina keyanekî Kurdî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê nekiriye. Berovajî vê yekê ji me re diyar dikin ku armanca wan ya sereke şerê terorê ye. Dema ku em digel hikûmeta Sûriyê rûniştin, ji tevahiya pêkhateyên Sûrî digel me hebûn. Her du partiyên Pêşverû El Wehde jî digel me bûn. Tu zalbûneke Amerîka li ser me nebû di wan danûstandinan de. Dibe ku hin kes ecêbmayî bimînin lê ev ya rastî ye. Dema em çûn Mosko jî heman tişt bû. Peywendiyên me û hevpeymanan û Amerîka peywendiyên piştevaniyê ne ji bo peydakirina aramiyê li navçeyê. Her wiha ji bo pêşxistina çareya siyasî. Dibe ku Amerîka danûstandinên digel rejîmê bi vî awayî nexwaze lê ew destewêrdanê di karûbarên me de nakin. Lê hemahengî di navbera me de heye ji ber ku ew li navçeyê ne, me hemahengî bi Rûsyê re jî heye.